Endamê Komîta Peywendiyên Derveya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê dibêje ku eger Turkiya derbasî Rojavayê Kurdistanê bibe û şer rû bide, wî demî xelk ji tirsa şer wê derbeder û penaber bibe û ev hemû pêşhatew bûyer ji derencamên siyaseta takaliya PYD ye. Ibrahîm Biro endamê Komîta Peywendiyên Derveya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ragihand ku vekşana hêzên Emerîkî ji Sûriyê çaverêkirî bû. Wan dixwest Sûdê ji hebûna hêzên Emerîkî li Rojavayê Kurdistanê werbigirin. Lê PYD guhine da tu aliyekî û di siyaseta xwe de berdewam bû û di encamê de ziyaneka mezin bi Rojavayê Kurdistanê gehişte. Her wiha Biro got ku ew naxwazit PYD Rojavayê Kurdistanê tûşî şer li gel Turkiya bike. Ji ber her guhertinek demografî di encama şer de durist bibe, bû gelê Kurd ziyaneka mezin e. Endamê Komîta Peywendiyên Derveya Enekesê got ku Enekesê daxwaz dike ku kêşe diriya diyalogê ve û dîtina çareseriyekî siyasî were çareserkirin û mafê Kurdan tê de werne diyarkirin. Ibrahîm Biro tekeskiro got ku vekşana hêzên Emerîkî ji Rojavayê Kurdistanê û gefên Turkiya cidî ne û di destpêkê de Turkiya dixwaze girê spî û serêkaniyê kontrol bike û di nihade ji tirsê şer xelkê serêkaniyê derkevin. Her wiha Biro got ku eger PYD di siyaseta xwe de berdewam be, Turkiya ne bi tenê wê serêkaniyê û girê spî kontrol bike, belku wê tevahiya Rojavayê Kurdistanê kontrol bike.